Zarokbûna me ez behsa zarokbûna xwe dikim zarokbûna me gelekî xweş bû. Heyatbûna me gelekî xweş bû. Wextê em ser sifriyê dirûniştin. Diya me direxikî bavê me reqî her du diyê me her du diyê me du diyê me me bûn me nizanî bi kûjan diya me ya. Mistehîl e me nizanî bi heta mezin bûna her du me digot ew a yadê. Her du ka digot keça me kurê me. Me nizane qeba her du diyê me de me me nizanî bû. Xweş bû. Ser wê sifriyê dirûniştin wele nan û mast û çabane xweş bû. Wilo bavê me me re mebsût diyê me mebsût. Heyateke wilo xweş me dibûne weke weke her însanî ke ji zarokê. Em ji siba heta êvare çûn dileyîstin, diyê me şixulê mala xwe dikirin. Em ji xwe re çûne em bi şev çûne heta saetêkê şevê em nedihatin diyê me nedigot çima em çûne. Dinya xweş bû, emanê hebû. Heta saet yekê şevê bûka mîra lêstê çav çînkê leyîstin. Em bi roj te re bêjim em xîşk leyîstên. Me çû xanîk ji xwe re derê va çema çêt. Te li vî gundê me şoqê dieyşan vî çaxî ti kes li malê nebû. Gundê me hînik bû hemû dar û bexçe û kehnî bûn. Bi xwedê heta malê jî bande me firavîn û taştê û nedixwarin em çola bûn. Em ji xwe re bi xanîk leyîstin ber avê û zarok jî ji xwe re kurik başqer leyîstin, keçik başqer. Me xanîk şêr dikir me dihate malê me nan dibir, pîvaz dibir, xwê dibir. Me li wê ji xwe re xanîk çêdikirin em hevalê hevdû keçik. Em nêzîkî sih keçikî di vê tarê her tarekê hevalê hev hebûn. Her tarekê hevalê hev hebûn. Wê cemê ji xwe re xanîka wilo xweşik çêkin. Em ê tê de xwarinê çêkin xwin. Her kes ke ez ê bêjim ez seroka wan me. Ez ê bê herin rûn bênin. Hineka berê birinc nebû. Herin dan bênin. Her hineka cem pel danîn. Me li wê dî ji xwe re pel pêçan. Berûşka biçûçik wilo diya min ji me re kirîbû. Qelpax bû me xwarin ji xwe re wê dê çêdikir me dixwar. Zarokê me em zarokbûna me gelekî xweş bû.